Digel berdewamîya hêrişa leşkerî ya Rûsya dijî Ukrayna, Serokê Rûsya Vladimir Putin di gotarekê de pesna hêzên xwe da û got ev kirdara leşkerî bo parastina welat û berjewendiyên niştimanî ye, lê negot armanca dûmahiya ya vê hêrişê çi ye. Вы не раз на деле доказывали, что Her carekê hûn diyar dikin ku hûn amade ne kar di rewşeke zehmet de bikin, erkên girîng encam bidin û erkê xwe yê leşkerî bo parastina welat û berjewendiyên niştimanî bi cih bikin. Karbidestên berevaniya Amerîka dibêjin hêzên Rûsya bi nêzîkî 20 mîlan dûrî paytextê Ukrayna dimînin. Tevî daxwazên derkeftina Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskiy ji Kîev tê kirin, lê ew rojde li ser manê û dibêjitin em dizanîn em berevaniyê ji welat û zarok û pêşeroja xwe dikin. Koşka Spî cizayên zêdetir dijî Rûsya ragihandin. Amerîka ev helwîste digel Komîsyona Ewropî bi ragihandina cizayên li ser sîstemê darayiyê Rûsya. We commit to ensuring that a certain number of Russian banks are removed from SWIFT. Me pêgîrî heye ku hejmareka bankên Rûsî ji sîstema darayiya cîhanê nasyar bi SWIFT derbikin. Ev ê dibîte asteng bi bankên Rûsî kardariyê digel bankên cîhanê bikin. Ev pêngave dê wêranker bît bo aboriya Rûsya. Serokê Ukrayna di peyameka bi zimanê Rûsî de amadehiya welatê xwe diyar kir bo danûstandinan digel Rûsya. Kremlin ragihand şandeka Rûsî gehişte bajêrê Homel ya Belarûsya bo danûstandinan digel karbidestên Ukrayna. Lê Zelenskiy red kir ku li Belarûsya alîgira Moskow kom bit. Площадкой могут быть другие города для встречи, конечно же. Bajarên din hene ku em lê kom bibin. Me aştî divê û em dixwazin domahîka şer bê. Her bajarek ne beşek be ji vî şerî em qayil in û hingî bi rastî dê danûstandin bo dawî anîna şer be. Netewên Yekgirtî mezinde diket 150,000 sivîlên Ukrayna bo welatên hevsînor derbeder bûyne ku pitirê nîveka wan yêdgehiştîne Polanda. My father is military, so he's in Kiev. Bavê min serbaz e ew li Kiev dimînît û berevaniyê jê diket. Malbata min li Rojavayê Ukraynayê dimayîn. Serokê Rûsya di gotara xwe de armanca plana xwe aşkera nekir lê karbidestên Rojava dibêjin ew dixwazit hikûmeta niha ya Ukrayna biguhorit û nexşekanî bo Ewropa danit û bandora Moskow sax bikiteve. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.